Di binavê zarokên aşîtiyê kombûna bi hev re ji bo Amûdê ahengek li hola seyran li dar xist bi pêşkêşkirina grûpeke mûzîkî ji zarokên Kurd, Ereb û Siryan û bi alîkariya rêxistina CCSDS li Sûriyê. Herûha ermanca yekem ji vê ahengê ew bû nêzîkirinekê di navbera pêkhatiyên herêmê di riya zarokan de çêkin. غاية أساسي لم تخازن تقارب بان مكونات بكن جهبرة وقت دريا زارو كاري دريا ميوزيك رجبركم ميوزيك زمان إنسانيتي وبشريتي يا روح يعني قاوا قلت الكاري بان زارو كات نرى وقاوا قسترانا بعربي بيجين بكردي بسرياني أف رحي براتيه بري قشي دهندري بزارو كي دخوردك أو آراميا هاني أو آشتي او نامه هانه دگینه کسی هاوردورا خوکشی انه ام دخوازن جیانک بیشر بیکشتن دوی آهنگê de hejmareke mezin ji milletê Amûdê bi zarokên xwe hazir bûn û tê de perçeyên mûzîk, stiran û helbestên ji folklora herêmê pêşkêşî hazir habû ta gokaribin zaroka ji warê rotînê derxînin. Nexasim divê dema dawî de piştî êrişên Daişê li ser herêmên Kurdî li Sûriyê گۆپێرە ترسەکە مەزن خستە ڕەوشاواندا. الطفل بحاجة حصرا بهالأوقات هاي. زارۆک bi taybet divê dema han de hewceyî çalakî nûsayê ji bo got jiyana wî zelal û dûrî krîzand. îro zarokên hatin bê eflaman qedimî ji bo ehlê Amûdê em hatin zarok me erdek qediman ji bo em kişbin zarok yek û em stiran û reqs û dîlan me şilger qedimadin û ez bêjim ke mustaqbalê zaroka heyî gerekir wan miqatebin û dûrî sûretê kuştinê û xirakirinê bû spas. Dûrxistina zarokan ji wêneyên kuştin û xirakirinê herûha ji wan re bidin xuyakirin got pêşeroja hemû pêkhatiyên herêmê yek e xaleke pir giring e divê dema dawî de. Rewşa jiyanê zehmet û xirab got niha zarokên Sûrî têde dijîn dibe erkek li ser milê rêxistinê civaka sivîl got beşekî ji karê xwe bidin em qatebûna zarokan herûha ahengên wisa jî mînak e. Ciwan Kurdî Orient News, Amûdê.